Ji Rojava TV temaşevanên me yê hêja silav û rêz û hezkirin ji bo we careke din bi bernama Şevçirayên Hunerê em mîvanê mala we ne. Careke din îro li bajarê Helebê ji Navenda Çand û Huner a Cemîl Hûro di heman demê de em spasiya navendê dikin ku mîvanê me ji me re tînê dike mîvana bernamê û Spasiya grûpa muzîkê jî dikin. Em bi xêratina we dikin. Me wek sozeke dabû we, em her mehe mîvanin xwe, hunermendên xwe wînin werin bikin mîvanê birnama Şev Çirayên Hunerê û bi we bidin naskirin. Em bi xêratina her du hunermendên xwe yî hêja dikin. Bi rastî jî îro ez gelekî bextewar im. Mîvanên me yî taybet îro li vi derê hazir in. Hunermend mamoste Cîhad Silêman. Hunermend Xunav Seîd, bi rastî ez îro pir kêfxweş im bi hatina we, wîn bi xêr hatin ser sera ser her du çavê min re. Em ê îro ji cem mamoste Cîhad de dest pê bikin. Ji berê de ji xwe em hevdu nas dikin. Bi hev re pir kar û xebat jî me kiriye li Efrînê. Ez îro bextewar im, di heman demê de mamoste Xunav jî Min pir guhdar kiriye, min pir bîstiye lê hema min nedîbû. Îro jî em bextewar in, em îro hunermend Xunav jî di nav xwe de bibînin di bernameyê de. Mamoste Cîhad carek din ev xêratina we dikim. Ser sera serçavar hûn hatin bernama Şevçirayên Hunerê. Spasî te jî dikim mamoste ez bim dostê hêja xwina ew hevalê min Doktor Azad. Spasî we dikim û ez spasiya vê bernameyê dikim. We derfet da me. Em hatin hazir bûn tev xwîşka xwe Xunav û spasî te dikim. Gelek spas. Em beriya dest bi sohbetê dikin bi we re. Em ê ji we stranekê guhdar bikin mamoste Cîhad. We ji me re çi hazir kiriye? Ez ê stranekê bêjim. Ay welatê bi romet şev çû siba te nehat ev gotin mamoste Perîşan Awaz Ednanê Biyan silav û hurmet ji wan re em ê ji we re strana Ay welatê bi romet. Belê rast e em jî silavê xwe ji mamoste Perîşan û mamoste Ednan re dişînin ji vir heya ciyê lê Erê wîn û mamoste Cîhat kerem bikin. Ez ji we dibim spas. Ey welatê bi rome şev çû siba dineha Ah welatê bi rome şev çû siba dineha Awazên roja sivê Mesela daw nederha Awazên roja sivê Mesela daw nederha Ay wax welat û heywax Evîn û jîn nemaza Ay wax welat û heywax Evîn û jîn nemaza Evîn û jîn nemaza Evîn û jîn nemaza Çemokaniyên avsar Peşinayî û robar Çemokaniyên avsar Heşînayî û robar Dildarî li bendayî Her tişt nekirine ya. Tarî li benda yar Her tişt tune kirine yar Ay wax welat û heywan Evîn û jîn nemaza Ay wax welat û heywan Evîn û jîn nemaza Evîn û jîn nemaza Evîn û jîn nemaza. Miletê te goç kirin, eşq û evîn dakirin. Miletê te goç kirin, eşq û evîn pûç kirin. Bihuşta te heş kirin, cilê reş li te kirin. Bihuşta te heş kirin, cilê reş li te kirin. Ay wax welat û heywa, evîn û jîn nemasa. Ay wax welat û heywa, Evîn û jîn nemasa Evîn û jîn nemasa Evîn û jîn nemasa. Welatê Mem û Zînê, welatê Derwêşê Ebdî, welatê Ferhad û Şêrînê. Welatê me rûmeta me ye. Bi rastî stranekî pir xweş bû. Dengê te sax bê. Spas ji bo we mamoste Cîhad. Ev stran kê çêkir, çawa çêbû, gotin, awaz bi dengê te xweş derket yanê ew kî pir Sax xweş bû. bê, spas ji we re jî. Ev stran nû ye, biborîn yanê min sergênde yanê Kar nekirî lê ewa cara yekê ye biborînin qusîrên hev in. Ez spasî mamoste Perîşan silav ji ber heya wir gotin mamoste Perîşan û awaz Ednan Biyan silav û hurmet ji wan re û ji we re spas dikim. Spas. Mamoste Cîhad bi rastî jî yanê demeke wîn di nav huner û çand de ne, yanî çand û hunera kurdî de kar û xebatê didin meşandin. Lê ema em dixwazin zanibin kengî we dest pê kir, yanê temenê biçûk bû kengî we çawa dest pê kir, em vê nas bikin. Yanê belkî ez we nas dikim ema em dixwazin temaşevan jî hinekî we nas bikin. Gotina te spas dikim cide ye ew ez têm naskirin yanê Ser çûkiya xwe de yanê stranê min dest pê kirî berê gê muzîk tembûr dilê dida. Belê. Spasî ez bêm çi adîkê nemir. Belê. Hezar rehme li gora wî bê. Ew tembûr ji min re çêkir ez neh salî bîm. Ê min piştî 18 sal yanî bi koma re û bi komê folklor û ev Newroza û dera me kar dikir. Piştî wê jî zate me dest bi strana jî kir. Erê û em çîşkê yanî astengiya dibînin ji bo hev zirûfê de em tê re derbas bîne û hûn gî zanin jî lê huner di dilê me de ye. Ne ji hunerê be ez ê tune bama. Rast e, rast e. Em serkeftinê ji we re dixwazin. Bi rastî jî yanê tiştekî çand û huner taybetmendîk xwe heye, cîkî xwe taybet heye yanê. Wîn jî yanê di nav vê çandê de kar û xebatê didin meşandin. Me got em zanibin ji Efrînê ji kîjan gundî ne wî? Erê dîsa ez bêm, navê min Cîhad e, ji gundê Kûra, ji Efrînê, Cindirêsê Kûra. Belê. Erê ez min te re got jî ez biçûk bîm, zate li wir em yanî piştî me xwe zanî û me xwe fehm kir, me got em tembûrê li derê me dest pê kir. Piştî wê em hatin bajarê Helebê yanê, zanê? Belê. Erê. Ê niha jî derfet xweş bîne, ev çand û hunera me çêbûye, ew jî alîkariya me dikin, em wan jî hurmet dikin. Û em me tişt nekirî ji bo wana yanê zanê û ji bo miletê xwe me tişt nekirî. Lê me re dixwazê karekî ji wî bilindtir bike, ew jî îmkaniyat gerek in, ew jî yanê rehetbîn gerek e. Belê. Helbet kar û xebat hîn demê pêş de hîn gelek wê bibe. Hêviyê me jî mezin in. Em bi hêvî ne erê înşallah ji wê baştir jî bibe erê. Spas. Ez ê niha cem derbas cem hunermenda me yê hêja bikim weke jineke kurd hunermendeke hêja mamoste Xunav Seîd carek din em bi xêratina we dikin. Spas dikim ser çava wî hemî wekî dibên mamoste Cîhad û tu jî em bigin bêj tu hîro ji hatî Helebê hemû Helebê ronî daye. Spas dikim spas. Tu sax bê spasiya te jî dikim. Yanî bi rastî bernama Şevçireyên Hunerê yanî ev kar û xebatkî yanî ragihandina me hevalê me li derê pişkemî revana grûpa muzîkê bi rastî jî navenda çand û huner bi rastî a Cemîl Horo yanî bi rastî jî ciyê rêzdariyê ye yanî bi rastî jî kar û xebatkî we çi ji me re hazir kiriye mamoste? Bi Xwedê em ê hîro derbazî baxçeyê folklorê bin, hesret û kedera dilê min û piştî wê jî em ê strana were keçê nav zebaşa. Tamam em guhdar bikin, kerem bikin. Hesret û kedera dilê min Tim û tim peyê gurbetê Delê Îbrahîmê min û peyê gurbetê. Îro sê roj sê şev in Min got delê Îbrahîmê min û me heram kiriye qinyata dila Çekê Zûzana bejna zirav kil dane çavê reş û belek Min got delê Îbrahîmê min û dilê min nedixwaze defê nedixwaze dawetê. Hey de haydê de haydê de haydê Hesret û kedera dilê min tim û tim peyê gurbetê. Bejna te yê ziravê Ji min re pela darekî hermê û hermûtê Delê Îbrahîmê xelqê sibê derê barê vedigerê li xwedya zûtê Delê Îbrahîmê mîr û sêrûne heram kiriye gundê Tunîj bî xelas kiriye untaya bajarê Entabê. Kêleka qirxana şewitî mektûb û tezkerê xwe ji min re tê. Ji Iskenderûna Antakê ji seyaha behrê ji Bidanya Bêrûtê. Ê de haydê de haydê de haydê hesret û kedera dilê min tim û tim peyê gurbetê. Gelek gelek spas, saeta te xweş, dengê te sax be mamoste Xunav. Bi rastî jî him dengbêjî û him jî ê din strana din rastî te reh bi me da berda. Hêvî ne bi dilê we bê û bi dilê temaşevanan bê. Pir xweş bû, te em birin Efrîn, te em birin li dinyayê gerandin bi rastî. Înşallah min nêzîk de jî vegerin Efrîna delal. Sax bê, sax bê. Carek din em bi xêratina we dikin. Ev stranê yekê dengbêjî ya kê ye yanê bi rastî bala min pir kişand yanê ev stran. Wala herdike Eyşe Şanê ne. Eyşe Şanê. Biçûkî de ez Eyşe Şanê gelekî temaşe dikim, stranê wê ezber dikim. Yanê teqrîben hemû stranê wê min ezber kirine. Baş e, baş e. Rehma Xwedê lê bê bi rastî jî kedekî mezin di ber çand û hunera kurdî de da û fîdekarîk mezin kir yanê weke wê demê yanê kesî nikanî stran bigotana wek jin wê hema kir yanê bi rastî jî. Dibe ge tiştê ge min dikişînê ino jin e û ew jî jin im zêdetir min dikişînê. Belê rast e. Bandorek kal we heye Eyşe Şanê. Belê belê ekîd. Belê mamoste Xunav wîn ji ku derê ne wîn li ku derê ji dayîk bûne em we nas bikin. Bi Xwedê hîro sidfê mamoste Cîhad ji Kûra ye Cindirêsê ez ji Kûra me. Mentiqa Reco. Erê. Teqrîben wek yani navê wan wekî hev e. Kûra û Kûra. Belê lê her Di pey di tîpê de. Peyvê de wekî hev e. Erê rast e. Lê ez ji li Tabqa dayîk bûme. Tabqa. Piştî wê em hatin Helebê îstiqrar bûn. Bavê min muwezzef bû rehma Xwedê lê bê. Em hatin li vir îstiqrar bûn em xwendina xwe û jiyana xwe berdewam kir. Baş e. Kengî we jî dest bi hunerê kir yanê we çawa dest pê kir weke jineke kurd, hunermendeke kurd yanê rastî jî eva bara me dikişînî yanê niha hir û te dî navendin çand û huner hêdî keçê me berê xwe didin çandê hêdî yanê eva jî ji ku tê yanê bandorikê dikê. Ew niha we behsa Eyşe Şanê nemir kir yanê te dî we kengî dest pê kir we çawa dest pê kir? Bi Xwedê min temenekî biçûk da min dest pê kir. Di mal da rehma Xwedê li bavê min bê bilûr hanî mal û tembûr kir malê û em jî maşallah em pir bûn yanî zarok pir di mal de hebûn. Ji ber vê yekê birayên min gelek elimîn tembûrê kî li tembûrê lê didin. Birayên min digot wer vê stranê bêje, ka wer vê stranê bêje yanî yaweş yaweş digot dengê te xweş e. Tim digot em stranê vê hefiz ke û ê vê hefiz ke. Ji min re stran yanî hildibijartin. Ji ber vê yekê ez yanî bi çûk de ez elimîm strana bêjim û ji çûki de jî ser mesrehê dawatê di merivana, di birayê min, ê xwişkê min yanî bi çûki de ez strana dibêjim. Lê cara yekemîn ez ser şanoyê sikinîm emrê min deh salî bû. Deh salî? Deh salî bû belê. Maşallah baş. Xuya dike malbet jî vekirî bû yanê ji çand huner re yanê malbetekî xwendevan û huner di malê de. Hev estengiyê dibêjin yanî yanî ino keçik in nabê bistirin keçik in nameşê ser şanoyê biskirin ev tişta elhemdulillah cem min tune bûn birayê min pêşgiriyê min dikirin. Rê vekirin ji we re. Rê vekirî bûn û dayika min jî gelek strana hez dike ji ber vê yekê rêk ji min re vekir û. Belê. Xwedê temenekî dirêj bêdê. Baş e mamoste Xunav ez ê behsa pirsa din bikim berhemin we û bi kê re we kar kirî xebat em niha ez ê herim cem mamoste Cîhad pişt re ez ê werim. Mamoste Cîhad hinekî em behsa berhemin we bikin yanê wen stranê we taybet we çêkirine kengî we çêkirin we çawa çêkirin kî bi we re bû alîkar yanê em vê tiştî jî bizanibin behsa berhemin xwe bike hinekî. Te pirsa ew berhemên min kir, ew min got jî yanê min li temîrê dixist, min di koma de min yanê. Di kijan koma de? Bi xwedê koma Bahar bû, Armanc bû, Zozan bû dewê çaxê yanê me alîkar dikir bi gêndiyara nezanê. Û Newroza jî ev xwe derdiketim yanê min stran jî digotin. Belê. Erê. Ê Piştî yanê demekê di 2003 de min istra ew min kasetek peyda kir bi alîkariyê mamoste Perîşan û hevalnî min din û ez bi xwe jî yanê. Ê ji wê hingê de jî zate derfet çênebûn yanê stran pir in ji bo yanê strana jî tu zanê yanê çîçik îmkaniyet gerek in derin ev jî nikanin yanê tê de wekê gotî tiştin din jî mal hene û tu zanê zirûfê dinya çi ye ji ber wê erê. Mamoste di wê kasetê de te stran hazir kirine niha ji bo temaşevana? Erê stranek stranê min di wê kasetê de hene ez niha stranekî dibê sed carî ban dikim delal tu doste him tu heval êl û xudan û mal û tu zeytûn war û welat eva gotin perîşan in û min jî muzîkê wê çêkirî. Kerem bike em guhdar bikin. Spas dikim. Doste him tu heval Sed car van dikim delal. Tu doste him tu heval Bo êl û xudan û mal Bo edula çav xezal. Tu êl û xudan û mal Bo edula çav xezal. Delal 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 Delal. Sed car van dikim delal Sed car van dikim delal. زيتون وارو ولاد صبر وبحث وتبات زيتون وارو ولاد صبر وبحث وتبات بيتا قلبي المسين بشوقر وجاهلات بيتا قلبي المسين بشوقر وجاهلات دلال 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 دلال. Sed car van dikim delal Sed car van dikim delal. Keçik kirin du nazim Ji xudê tim dixwazim Keçik kirin du nazim Ji xudê tim dixwazim Delalê min vegere Bi serfiraz Delalê min vegere Bi delê serfiraz Delal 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 Delal. Sed car van dikim delal Sed car van dikim delal Sed car van dikim delal. Pir saet xweş destê te sax bin û destê mamoste Perîşan sax bin ê ku vê helbesta nivîsandiye ne? Erê, erê, Rastî jî sax bin. careke din silavê me jê re hene. Ev stran kengî çêbû, çawa çêbû? Ev stran di 2003yan. 2003. Erê. Ez spasîkê jê re dişînim. Em min strana xwe çê dikir hew jî yanî ez te re bêm zerfekî wî hebî yanî ew jî hat cem min got bavê min kêfsiz e û der min got mamoste tamam çi em kanin xizmet kin got ez hatim te bibînim û herim. Got tu çi min got wela stranekî çê dikim bes stranekî min kêm e hema li wê derê ji min re yazı kir û me jî çê kir û bî stran û me ji bîr kiribî me niha stra yanî anî ziman. Rastî xweş bû. Erê sax bê. Hestê we sax bin, dengê we sax bê. Tê bîra te mamoste Cîhad em ez û mamoste Perîşan û mamoste Bangîn em hatin li gel we bûn mîvan. Ew tê bîra te hinkî behsa wê bike. Ez Wek surprizekî me ji te re çêkir. Erê ez silav dikim Bangîn Efrînî û mamoste Perîşan û keke Azad ew jî demek bî ez li mala xwe li gund bîm gundê Kura yanî ew jî demek bî û dinya havîn bî bawer dikim ne. Bangîn bi hev re me deyn dikir yanî me cara bi hev re rû neniştibî der nekiribî. Te min re got ez dixwazim bibim yanî hema min dî mamoste Perîşan ji min re telefûnek lê da got mamoste tu li kû yî? Min got ez li mal im. Ê got de derî veke ez î têm cem te. Min jî got ser çavê min. Em jî yani mala me jî ana çikê deriyê wê fere ye. Hema çîşek nema min dî wela makînak hat hanekî hat gişt hewşê ha homse kir bangîne mamoste Azad e mamoste Perîşan e. Ema stranekî bangîn hat bala min kişand. Hozanim dil kovanim hewî di makînê de û ez jî li erdê me. Hema makîne temirand û hema derî vekir û bezî me hevde hemêzlemîş kir û hew didêgirî û ez didêgirîm hev jî didêgirîn. Ez jî nizam em bi xêr didêgirîn. Hew jî rojekî baş bû yanê di Efrînê de bî û bindara bî û bîna gula û çîçeka û zeytûna hebî û xweş bû yanê. Belê em spas dikin mamoste Cîhad em wê çaxê rastî malbetekî mîvanperwer in û rastî em li we bûn mîvan. Xweş bû demek xweş bû. Em ê herin cem mamoste Xunav hela ka em binirin beriya ku em behsa berhema dikin çi stran hazir kirî. Wala hîro xuya ye em ji nav baxçeyê folklorê dernayên. Helbet bingeh e, bingeh e. Me stranek Efrînî dikilim nakilim dew nabe. Taban vê strana ge me re distrê yanî tiştek tê bîra me re ser sewkiyê Efrînî dibên ser sewkiyê ew meşka dikilandin û dengê wê di guhê me de ye heya niha rast e. Rast e. Kerem bike. Em vê stranê bêjin. Kerem bike. Dikilim nakilim dew nabê ax dikilim nakilim dew nabê Dikilim nakilim dew nabê ax dikilim nakilim dew nabê Dew ne sar bê qet nabê ax dew ne sar bê qet nabê Rûnê li meşkê bela bê ax rûnê li meşkê bela bê Bella bê qet çê nabê ax bella bê qet çê nabê Dikilim nakilim dew nabê ax dikilim nakilim dew nabê Dikilim nakilim dew nabê ax dikilim nakilim dew nabê. Dewê meşka mezin e, ax dewê meşka mezin e, keyayê xelkê jin e, ax keyayê xelkê jin e, teşt û biroj tijîn e, ax teşt û biroj tijîn e, zerkek dew jê damên e, ax zerkek dew jê damên e, dikilim nakilim dew nabê, ax dikilim nakilim dew nabê, dikilim nakilim dew nabê, ax dikilim nakilim dew nabê. Dewê malê Selmêne ax dewê malê Selmêne Dewda Elê bidêne ax dewda Elê bidêne Heta bê derhildêne ax heta bê derhildêne Xwelî li malê Selmêne lê xwelî li serê Selmêne Dikilim nakilim dew nabê ax dikilim nakilim dew nabê Dikilim nakilim dew nabê ax dikilim nakilim dew nabê. Gelek spas dengê we sax bê mamoste Xunav bi rastî stranekî pir xweş bû pir û pir. Belê. Mamoste Xunav di vê stranê de yenê bala me tiştik kişand yenê behsa meşkê dike û mêst dike heval li gundid me li ser sewkiya li hewşa çêdikirin dapîrêd me pitid me. Ê te got ez li Tabqa ji dayik bûme çawa ev tişt yanê va tişta ev. Edetna li wir Ez ê hebûn yanî. pirsekê ji te bikim. Kerem bike. Kes koka xwe hinda dike? Ez dixwazim bê. Pir xweş e, bi rastî Ev jî. bingeha me ye, ev esasê me ye, ev koka me ye, em hinda nakin, Ez hinda zaten min nabe dixwast mamoste. ez wê ez jî wê yanî behsa wê bikim. Belê wela. Temam em ê niha behsa hin berhemên we bikin yanî bi rastî jî me 20 yanî min guhdar kir destana Mem û Zînê bi bavê Saleh Rehmetî re yanî we gotibû. Hema ez dixwazim bi giştî yanî di koma de berhemê we, we çi kar kiye huner em wê bidin nas. Bi Xwedê heta ez çîçkî xurt bûm yanî 14 salî, 15 salî ez tevlî koma Nûjîn bûm. Nûjîn. Koma Nûjîn, stran hebûn, govend hebû yanî û mesreh jî hebû, înga şanû jî hebû. Belê ez tev strana bûbûm. Min di CD te wan muşareke kirin. Stranên gelek xweş tê hebûn û awaz û helbest gelek helbestvan û awazvanan bûn. Wekî dibên zikreyetên gelek xweş bûn. Heta 96, heta 1996 ew dawiyê yanî CDyê dawiyê ez û mamoste Hesen Xelîl bûn. Ê lê awaz giştik ê mamoste Cimo Seîd ew jî hevjînê min e. Ez dixwazim tiştekî xuya bikim. Tiştekî evînî wekî dibên meselek evînî navbera me de çêbû di komê de. Baş e. Ez wekî dibên tiştî veşartî jî em derxin. Erê. Spasiya wî dikim. Xwedê wî ji min re bêlê ew piştgiriyê min e, mamosteyê min e. Bi Xwedê gelek derfet da min ji bo strana bêjim û Silavê me jî hene mamoste Cimo Seîd bi rastî me jî Piştî wê mamoste Cimo çû eskeriyê hinkî rewşa me gelek zor bû gelek çetin bû heta xelas kir 2008 a CDyê min ê ewilî bi navê min Xunav me çêkir. Heft stran tê hebûn me di stran kirin klîp elhamdulillah ser televîzyona jî derxistin. Û ez dixwazim spasiya helbestvanan bikim, mamoste Perîşan, gotin ê mamoste Perîşan bûn, bavê Bêwar, mamoste Gundî. Piştî wê me stranek çêkir min û mamoste Perîşan ser zaroka. Dibêje werheb û zamita tê. Stranek gelek xweş e. Ew jî me kir klîp. Heta heta hezar 2009. Heta 2009 strana Memê Alan me pê deyn dikir. Mamoste Bavê Selah me nas kir rehma Xwedê lê bê. Bi rastî gelek mixabin zû çû ser dilovaniya Xwedê. Strana Memê Alan wekî dibên rêka min gelek guhart. Tiştekî pir baş ji min re çêkir. Ez pir tiştekî ketim uslûbekî stranên nû. Yani meselê mewal û folklor û hev gotin du hev du hev yek dibêjê bi rastî çetin e. Hev strana teqrîben du sal û du sal û heşt meha em tê de me tê de kar dikir heya xelas bû. Û ber wê re jî teban ez muwezzef me ez kar dikim zarok hene mal hene yanî gelek zor bû. Me çetinî gelek tê de dî heta me xelas kir. Lê elhemdulillah em dibêjin karekî pir serkeftî bû karekî pir cihê xwe girt. Em hatin ber mesela klîp. Em kê çawa bikin klîp? Ev strana mudeta wê teqrîben saetek e. Ya Mam û Zîn? A Mam û Zînê. A Mam û Zîn. Taban dehe meqtaê min, dehe meqtaê mamoste Bavê Selah in e. Nabe klîp. Dikê du meqtaa, meselen sê meqtaa bikê klîp, mesela wê yanî qissa yanî temam nabe. Yanî nagînê milet. Ji ber ve yekê me ahengek çêkir. Ahengek gelek xweş bû. Û heya nihanî hîn vîdyoyê wê li cem min e. Ez her salê wextê dibe zikra wefat mamoste bavê Salah ez meqte'ekî belav dikim ser rûpela xwe. Wekî di jî muşareke min di karê ew ê de hebû Tîreja Efrîn. Sê parçe min muşareke kir bi deng û bi klîp me muşareke kir. Wekî di jî muşarekê min gelek li Şamê jî çêbûn li Dar el Opera. Qews Quzeh mehrecanek çêdibe navê wê Qews Quzeh. Di wê mehrecanê de çi di Sûriyê de heye ziman tên. Tên strane dibêjin yanî Kurdî, Aşûrî, Erebî, Siryanî tên strana dibêjin. Min jî muşareka û min jî di wê de hebû. Spasiya mamoste Îdrîs Murad dikim. Wî jî em dawet kirin. Gelek derfet da min. Gelek ji min re rêk vekir ji bo ez hem Şamê û karê wilo bibînim û xelkê nîne nas kim. Bi rastî ew tiştekî gelek xweş e. Û li vi derê jî aniha înşallah nêzîkdeyekê were li vi derê em kê dîsa ahengekê çêkin li Merkez Seqafî. Karê wilo gelekî xweş e û teşcîa min gelekî dike. Û di ezma Efrîn de jî di aloziya Efrîn de bi Xwedê dilê me giya teban şewitî. Xwedê birînê wekî dibên derman kê. Me stranek çêkir ji bo Efrînê. Teban strana me çêkirî bi rastî bes tembûr bû. Tiştek tê tune bû. Ji ber ku di ewê de bû yanî gelek yanî rewşa me wê hingê pir çetin bû. Me nikanî me nikanî yên tişt bikira. Me hema çêkir. Bes stranek gelek xweş bû ji bo Efrînê. Û stranek din Rêwenda bû me çêkir ew jî berhemê min e. Di wê stranê de hûn karin parçakî niha bibêjin? Ê Efrînê lê. Erê wê we çi kirî ji bo Efrînê? Me wale dengbêjî yan? Çîçkê giran e. Giran e. Çîçkê giran e. Hema du gotina jê em guhdar bikin. Efrîna min, Efrîna min, Efrîna min. Bes ne baş e li musîqa dixwazî. Temam em spas dikin baş e rastî Efrîn di dilê me de ye bi rastî jî erê. Bi rastî û aniha jî wekî dibên berhema dawiyê stranek ser Newrozê me çêkir ev Newroza hîsal. Elhemdulillah baş bû gelek baş bû. Destê we sax bin. Destê we sax bin. Bi rastî jî tê bîra min bavê Seleh behsê kir hat li gel me bû mîvandar li Cindrêsê. Behsa destan mûzînê kir yanî bi rastî jî behsa got em pir li ser westiyan yanî demekî dirêj û me got mamoste Xunav wê demê de got destpêka dengbêjiyê dest pê kiribû yanî got rastî zehmetî kişand lê hemû rastî jî berhemekî serkeftî bû. Destê we sax bin. Gelek zehmet bû heta me xelas kir bi dawî kir. Rast e destê we sax bin. Em ji we têr nabin. Em ê derbas cem mamoste Cîhad bin. Hele çi ji me re hazir kiriye kîjan strana vê carê? Berê her tiştê spasiyê xwişka xwe Xunav dikim gotinên gêndê û stranê gotî û karê kiriye. Spasiya te jî dikim, grûpa jî dikim. Ez na strankî li ser dayê bistirêm, dûr bûna te ez dikuştim lê dayê wêranê ez xistim. Yanî dayîk Efrînê jî û dayîka min jî û çûy dilovaniya xwe û dayîkê we giya Berhemê we ye mamoste? Berhemê we ye? Erê strana min. A we ye. Bes mamosta qusîr af ke bes min bîr ke ji bo heqê kesî hinda nebe stranek ser dayîkê ez û mamosta Ebdurehman Ehmed ji gundê wan. Rast e erê. Silavê me jê re hene. Mamoste Ebdurehman. Ebdurehman silav ji vir heya û derê ji wê re jî hew jî kurê xalê bavê min e jî. Tamam dibe. Kerem bike mamoste Cîhad. Dûr bûna te ez dikuştim lê li dayê Bi wêranê ez dixistim lê li dayê Dûr bûna te ez dikuştim lê li dayê Bi wêranê ez dixistim lê li dayê Çavê min li rêya te man lê li dayê Çavê min li rêya te man lê li dayê Çavê min li rêya te man lê li dayê Çavê min li rêya te man lê li dayê Dûr bûna te ez dikuştim lê li dayê Bi wêranê ez dixistim lê li dayê Dûr bûna te ez dikuştim lê li dayê Bi wêranê. Çavê min li rêya te man lê lê dayê. Çavê min li rêya te man lê lê dayê. Tu buhayek jiyan e lê lê dayê Vegera te derman e lê lê dayê Tu buhayek jiwan e lê lê dayê Vegera te derman e lê lê dayê Hemêza te jiyan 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 e lê lê dayê Dûrbûna te ez dikuştim lê lê dayê Bi wêranê ez dixistim lê lê dayê Dûrbûna te ez dikuştim lê lê dayê Bi wêranê ez dixistim lê lê dayê Çavê min li riya te lê lê dayê Çavê min li riya te man lê lê dayê Çavê min li riya te man lê lê dayê Çavê min li riya te man lê lê dayê. Vê te jiyan xwe lê lê dayê Wek çemik vê delave lê lê dayê Vê te jiyan xwe lê lê dayê Wek çemik vê delave lê lê dayê Sibeyek vê xunave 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 lê lê dayê Dûrbûna te ez dikuştim lê lê dayê Bi wêranê ez dixistim lê lê dayê Dûrbûna te ez dikuştim lê lê dayê Bi wêranê ez dixistim lê lê dayê Çavê min li rêya te man lê lê dayê Çavê min li rêya te man lê lê dayê Çavê min li rêya te man lê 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 dayê. Gelek gelek spas dengê te sax bê mamoste Cîhad bi rastî jî. Te jî sax bê. Pir xweş bû. Grûpa muzîkê jî spas dikim. Erê helbet erê. Spas. Ema cihê dayikê kes nagirê ne? Dayik bi rastî jî cîkê xwe taybet heye. Cayê dayik tişt be'dî wê tune ye. Rast e. Ji ber wê dibê zimanê dayik. Ne yanî mane tu her tişt e. Lê ez dixwazim pirskê pirs kim mamoste Cîhad wek hûn di nav çand û huner de huner ji bo we çi ye? Hûn çawa dibînin huner? Ew huner ji bo min ez ê bi te re bim ji bo min. Yanî ji bo taybetîk min heye, tenduristîk li cem min heye, ji bo gi ne huner ba ez ê tune bama. Rast. Huner ji bo min gi tişt e. Yanê me tişt nekiriye ku em dixwazin bikin. Îmkaniyet tişkê ze derfet tune yanî ji bo strana em çê bikin. Kesî me re alîkariya me bike tune ye. Lê demê pêş de em dûr dinirin, em dixwazin tiştî xweş çê bikin ke derfet hebe. Helbet we jî behsa rewşa xwe kir, bi rastî jî em bi we serbilind in, yanî li gor rewşa we yî tenduristî we ev rê ji xwe re hilbijartî û hûn tê de serkeftî ne, bi rastî em bi we serbilind in yanî. Yanî huner bi rastî jî yanî hûn dibînin dema em dibên huner ne tenê huner, çand û huner. Niha dema me re behsa huner dike stran e, yanî gotin û awaz e. Dema tu dibê çand, naveroka stranê. Erê. Yanî niha mamoste Xunav destana Mem û Zîn. Mem û Zîn beriya çiqa sal çêbîyê yanê. Çiqa çêbîyê yanê evînî hezkirin ji bo civaka me pêşkêş kiriyê vê tiştî yanê. Yanê niha tu dibînê hezkirina niha bi çi rengî ye û wa demê çi rengî yanê. Fîdekarîkî mezin hebû bi rastî jî. Mamoste Xunav jî behsa evîna xwe kir. Ew jî tiştikî baş bû. Ew mamoste Cimo Seîd bi rastî tiştikî xweş bû. Lê hema rewşa we yanê we çawa yanê astengî dîn yan nedîn ji bo rewşa xwe yî tenduristiyê bû bend li pîşa we yan we tiştikî yanê hêsan bû we derbasî ciyana hunerî bûn? Ê mamoste ev jî qeder e. Em yanê Hava Xwedê da me zanê. Min bi te re jî got huner ji bo min gitişt e. Belê. Zanê astengî ekîdê çêbibin her însanek pîşa wî de astengî çêdibin. Lê ji bo însanekî wed'ê xwe wek min yanê kesên wek we kîbar Kêleka min sikinî, av tembûra kêleka min sikinî. Min piştî tembûr fehm kir, min xwe fehm kir, min hebîna xwe fehm kir, min kurdiyetê xwe fehm kir, min hebîn û tinebîna me kurda fehm kir. Ew me got gî bi hev ve girêdeye çand, exlaq, huner gî bi heva hev ji te bingeh e. Heva ew me ew kurdî ye yanî. Rast e. Eva hebîna me ye. Ji xwe dengbêjê me jî yanê bi dengbêjiyê dîroka me hate nîvsandin. Yanê tiştikî belgekî fermî hatiye nîvsandin tiştikî me kurda yanê tune bû ji ber ku qedeqe bû û piştî wê bav û kalên me dengbêjê me li oda rûdiniştin û bi saeta stran digotin. Ew stran hemû dîroka me bûn yanê. Yanê û ji ber wê dihate qedeqekirin. Me me digot çima yanê stranekî Nemir Mihemed Şêxo meselen li ser gulê strayî. Ê belkî dijminê me ji me baştir zanîn me çi wetaya gulê heye. Me digot belkî tiştekî evîniyê yanê ema di hundirê de di kûraniyê de li ser welat bû yanê li ser welat bû bi rastî jî. Destê we sax bin em serkeftinê dixwazin. Spasî we Hûn jî herdem tendurist bin mamoste Cîhad. Belê niha hemê derbas careke din derbas cem mamoste Xunav bin hele ka ji me re çi hazir kiriye kijan strana û pişt re em ê werin sohbetê jî bikin bandora kê lê bûye hunermendin kurd ê di navdar wek Gulbihar, Eyşe Şan û Seda yanê hene. Rast e. Erê em niha strankê guhdar bikin mamoste Xunav kerem bike. Xem neke em ê strana Sîlanê Kirîf. Belê. Û dûra jî strana Qumrîkê. Kerem bikin. Spas. falo lo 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 kirî falo lo. Sînan dûrê ji binya wê re bişewite lo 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 li bera vê ye lo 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 li bera vê ye lo lo. Devê sibekê Sînanê kirî li kehêlê siyar bûye kehêlê tînê lo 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 li sera vê ye lo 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 li sera vê ye lo lo. Ez ê rabim doza xwe nava zelal xînim bidim destê Sînanê kirî. Ez ê bêjim kirî pa qurban tu yê vexiş destê lo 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 sakînê ye lo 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 sakînê ye lo lo. Sînan qurban ez dibêjim ez bîr dibim lo wela la tu bîr nabe lo. La la tu bîr nabe lo lo Wele min got şûşa dilê min şikestî lo wela la cebar nabe lo la la cebar nabe lo lo Heyran çivkim Xwedê bişewitînê mala kirî Fatiyê. De dibêjin zewaca kirî falo wela la li hev nabe lo la la li hev nabe lo lo. Gelek spas, gelek spas mamoste Xunav. Bi rastî yanê halê me kurda jî şahî û xemgînî tim li gel hev e û hem dengbêjî mewalik ku Sînanê Kirîv û hem jî Qumrîkê we got yanê li gel hev diye. Dixwazim bipirsim yanê bi rastî ev stranê Gulistanê jî gotiye. Lê dixwazim bipirsim bandora yanê ê herî pir li we bûye di nav dengbêjên jin de yanê kê bandor li we kiriye? Bi xwedê biçûk de wexta min nidistra ser dengê Umeyme Xelîl, Mecîde Rûmî, Erebî pêşê de. Belê. Belê û Feyrûz, stran Feyrûz gelek baş in. Piştî wê ser dengê mamoste Gulistan. Ez pir bi dengê wê girêdayî me yanî. Xisûsan kî min re dibêjin yanî dengê te gelekî teşbîhê wê dibe mîna wê ye. Ji ber vê yekê jî ez stranê wê gî zanim. Mamoste Eyşe Şan ev jî kî dibên xetek sûr e. Belê wela. Wekî dî jî mamoste Bavê Selah, Cemîl Horo ev gî dengit nemir wekî dibêjin. Rast e. Tehsîn Taha, Eyaz Yûsêf, çi Mihemed Şêxo, strand van hemiyan gîçe min top wekî dibêjin Belê top. Yanê wek tê naskirin yanê bandora herî pir li we bûye Eyşe Şan e. Eyşe Şan û Nemir Gulistan. Eyşe Şan. Eyşe Şan û Gulistan her Belê. belê wela. Baş e ez zanim mamoste Cimû jî yanê bi we re dibe alîkar. Lê teban mamoste mamoste Cimo awazed awazed Koman û Jîn û awazed yanî CDyê min kî awazê wî ne Awaz ê wî. Belê awazgê ê wî ne û belavkirina muzîkê tescîl jî aniha em karê tescîlê jî dikin lê bi rastî wekî dibên tiştê me hinekî biçûk e yanî em dixwazin mezin bikin tu zanî rewş Derfet, îmkan. Belê wela. Ê Wek ji dûr de em dibîsin tu dibê ez ê dev ji huner berdim ev tişt rast e ya ne rast e? Bi xwedê rast e. Ez dibêm ez kê berdim wekî dibêm pê ve girêdayîn em nikarin. Berî vê fetrakê bi rastî rewşa me gelek zor bû, çetin bû. Min qarar yanî stand min got xelas ez nema bistirim û teban min û mamoste Cimo me me gelekî behsa wê meselê kir. Rê neda? Wala wê rê neda bi seraha wê rê neda wala. Ez bar dikim em ê jî rê nedin. Yanî dengekî bi va rengî xweş yanî hîn gelek stran ê bi vê dengî werin gotin yanî bi rastî jî. Xwedê ez dixwazim tiştekî bêjim yanî gava dikê yanî karekî bikê berhemekî çêkê yanî piştgirîk mekin jê re gerek e. Yanî aniha meselen em ser karekî nû em dikin. Karekî yanî dikeve mekteba kurdî ser pend û şîretên kurdî. Navê stranê wilo ye. Gotinên wê gelek yanî mumeyez in, nameze ne yanî. Û em dixwazin yanî demek jê re bê. Tune ye. Tune ye Xwedê bî çend car ne yanî her lîqaekî em çêdikin ez ê bim înşallah em soz din meselen miletê xwe dîsa em nikarin. Rewş çetin e nabê. Rast e em jî rewşê. Mixabin mixabin dîsa em bêjin mixabin. Helbet banga me ji bo hevalin çandêk dibe hevalin dost heval dibin yanê ku bibin alîkar wê baş be yanê berhemekî bi va rengî derkeve yanê em ê wekî pê kêfxweş bibin yanê bi rastî jî destê we sax bin. Înşallah em jî destê xwe dikin destê te em bibêjin. Em bi hev re em bi hev re. Înşallah. Bi hêvî ne ev berhema yanî bi rastî em kanibin çêkin em ê wekî dibên gavek mezin em ê pêş de çekin. Wê derbas dîwana kurdî bibe. Înşallah. Çanda çand û hunera kurdî be. Rast e. Bi çandê ve gelekî girêdayî ye. Belê. Destê we sax bin. Spas. Em herin cem mamoste Cîha dîr û xemgîn e, ketiye kûraniya dîrokê, difikirê. Na na ez Hele ka te çi ji me re hazir ez kiriye? gul wedinim ez gul wedinim ev kêfxweş dibim. Ew xwişka me deng dike ana ez kêfxweş dibim. Spas. Belê. Em bi dengê te kêfxweş dibin mamoste Cîhad. Niha jî strana di rêzê de we çi hazir kiriye? Wala nizam hevala çi. Grûpa muzîkê? Ya la. Stranekî ya na wek irtîcelî me strabî me jê hez kir yanî. Belê. Stran ya kê ye? Stran min çêkiriye. Belê. Birê divê xelas nebibêjîn sergê nem disekinin yanî. Tamam. Kerem bikin. Tê bîra min ew rojên berê li gundê me li biniya darê li biniya darê. Tê bîra min ew rojên berê li gundê me li siya darê li siya darê. Haliyam ez ji bîra min narê ka rojên berê kînga vegerê. Haliyam ez ji bîra min narê ka rojên berê kînga vegerê kînga vegerê. Rojên berê bûne xewn û çû kînga vegerin ew rojê berê kînga vegerin. Rojên berê bûne xewn û çûn kînga vegerin kînga vegerin kînga vegerin. Haliyam ez ji bîra min nare ka rojên berê kînga vegerin. Haliyam ez ji bîra min nare ka rojên berê kînga vegerin kînga vegerin. Çayên axirî çi qas bilind Tevda bajar tevda gund tevda gund. Çayên axirî çi qas bilind Tevda bajar tevda gund tevda gund. Wa gundê biçûk di serê çêda warê kalê min warê dayka. Wa gundê li şor warê kalê min warê dayka min. bîra min ew rojên ber Kînga vegerê Kînga vegerê Kînga vegerê Heliyam ez bîra min nayê Ne bi rojê ne bi hêvarê Heliyam ez bîra min nayê Bîra min nayê Bîra min nayê Heliyam ez bîra min nayê Bîra min Gelek gelek spas mamoste Cîhad bi rastî stranekî pir xweş bû te dilê me tiji kir te dagirt ji ber te ve ez hinkî deng im heya te tu jî rehet dibê ez bawer dikim kelecan bi te re jî çêbû yanê kela dilê te jî Ya û Efrîn Efrîn dêlê me re tişt bibe ozan. Tu zanê bavê Selah bi meşê diçû dihat Apê Adîk li cihekî kêlek mala me Xwedê rehma xwe lê bike. Cihek çêkiribû tembûr çêdikirin heva me gîdî dihat li cem me mal rûdinişt bi rûa bi rûa rûdinişt û dima li cem me yanê zatin beriya ku rehmetî bibe here ser dilovaniya xwe bi sê roja li cem me bû belkî du roj sê roj bûn li hewşê min got apê Adî xêr tu wisa tu ew bûye yanê tu hana tu zer bûye tu got wele got ez nerehet im. Zati di rû neçûn rehmetî bû. Xwedê rehma xwe lê bike. Tu ji apê Adîk çi fêr bû? Ev pirsa pir ji min tê tê pirskirin jiyanê. Ez çiqas deng im yanê ez têrê nake. Belê. Min got yanê ez bi zarok bim wî tembîrek diyarî min kir û alîkariya min kir yanê nikanî ez bi elman dama belê ji xwe berê me lê dinirî me jê hez dikir tiştek me kanî bî jê rakira em ne ez û ne xêrî min kes nikanê wekî wî bike yanê zanê tiştekî yanê taybetî ku wî tenê hebî ne Tembûra wî tembûra nemir adîk yanê çend perde bûn û çawa bû yanê yanê ferqa wê û tembûrê di niha hene yanê. Ew tembûra şixulê destê wî bû yanê bi xwe tembûr çêdikirin nikanî tembûrên din yanê lê bida. Ew tembûra wî 26 perde bîn. Ev tembûrê di niha jî 24 in. 24 in. Erê. Hewa jî taybetî wê ji bo toras bû yanê zanê bi pîçiya lê dida tiştên yanê xas bi pîçê wî û bi fikra wî hebî yanê zanê. Ew bandora wî li ser min pir çêbû yanê. Belê. Yanê carna wîn bi hev re rûniştin, qeydin we çi qeyd lê xistin, çi kîjana strana we ew dikirin? Ê ku herî bala te kişandî. La bala min yanê tiliyê wî û lêdana tembîrê ez bandora wî yanê ser min pir çêbû yanê ez wî va nikanin û ne hew xêrî wî va kanin bidinê yanê bi tenê dikanê hewa bidê lê bes hema piştî yanê çû dilovaniya xwe heza rehme hestî wî bê. Rabû daxênî rehmetî bîya û çadir û milet û der hatibîn yanê xatirê gendiya rakin û milet pir bî sê çar çadir girtibîn der. Min dî yek rabî got ez ê çend gotina bikim. Got rehmetî gotî îşte dênî filanî li min e hûn ê pê din. Filan doktora qîmeta min zanî. Filan makîna evê re diçûm dihatim yanê pere ji min nedibirin. Pir deng kir tiştî ana got kî li gundî we nivî wî cîhad e. Yaw ez li dero deraniştibîm. Yekî hat got cîhad hev e. Hat rûçikê me maç kir. Got wela bi min re gotî wenê tembîra me pê din cîhad. Yanê giriyê min hat ez ne yanê tiştikî yanê hindik bû ji bo min yanê ne dizanê. Ê tembûra wî jî piştî fetrakê yanê îşte ji min re anîn. Ê me xabin dizanê ev mala me piştî dagirkeriya û Tirka û der û ev mala me çû û der ev tembîra wî jî di mala min de bû yanê piştî Em hatin hew tembîroyê me nikanîbûn ya çi yanê ew tembîro yanê min lê dixist digot hava cîhat kilamê min lê dixe. Cîhat tiştinî min lê dixe. Ew taybetî wê tembîrê doxek yek lê dixe hew lêxistina wî tenê dikeve mêjî. Yanê em ê jî lê nirî lê dinirî min lê dixist. Yanê ez nikanim wek gênde bikim û ne xêrî min karin wek gênde bikin. Hezar rehme li gora wî û rehme li wî be. Hezar rehme li heme dengbêjê me û sazbendê me bin. Bi rastî çayê Kurmênc Efrîn cihê huner e. Ciyê rewşenbîra ye, ciyê zeytûna ye, yanê cîkî bi rastî jî yanê taybetmendîk Efrînê heye yanê bi rastî jî di belkî li her çarê aliyên Kurdistanê yanê. Niha me ra behsê bikê dema tu dibê her çarê aliyên Kurdistanê tu dibînê navê Mahabat li Efrînê heye, navê Sîpan li Efrînê heye, navê Agirî heye. Yanê ev navin me yî Kurdistanî hemû her malbetek Efrînî û her gundikî de hene yanê. Dêmek Efrîn Kurdistana mezin e. Rast. Reng rengî yekî tê de Erê heye. her hemû reng tê hene. Ji ber wê dijmin zanî li ku bide yanê. Dilê Kurdistanê ye. Em ê şala vegerin. Em ê vegerin. Helbet baweriyê me mezin in û em mizgîniyê didin gelê xwe jî. Bi rastî jî em ê demek nêz de vegerin. Em ê herin cem mamoste Xunav û Bernama me zat dema me ber dawiyê de rê. Xatir em ê bixwazin gotinin dawiyê û strana dawiyê bi mamoste Xunav re. Mamoste Cîhad tu dibê çi û mamoste Xunav gotina dawiyê bike xatir ji temaşevana em ê bixwazin hûn her du û bi strana dawiyê em ê bi dawî bikin. Hûn çi dibêjin? Gotina dawiyê. Taban spasiyê dikim ji bo te û ji bo bernama Şevçireyên Hunerê. Şevçireyên Hunerê û serkeftinê ji hemûyan re dixwazim. Taybetî hunermendê Efrînê yek bi yek û hunermendên Kurd yek bi yek. Û her kes hêviya dilê wî ciyê xwe bigire. Û em bi hêvî ne ev rûniştina yanî qut nebin, tim hebin. Belê. Ji bo dengê me tim hebe, ji bo huner tim hebe, ji bo folklorê me tim xuya bê, tim bimînê. Ez dixwazim tişkî bes bêjim. Gava ez dibînim hev zarok yan jî xort yan jî keçid nû hildikişin, stranid giran dibêjin, bi rastî ez ez derme dinyak de ez gelek kêfxweş dibim. Belê. Yanî tu dibînê yanî ev tişta mane te hinda nabe. Gava tu van dibînê hinda nabe. Belê. Û dîsa jî serkeftinê ji we re dixwazim. Spasiya we. Gelek spas. Mamoste Jîhat gotinek hema dawiyê. Ez berî her tiştkî spasiyê te dikim. Ew şoreyê gemekê bikirina xwişka min xwe nav got yanê spasiyê bernameyê dikim, grûpa xwe muzîkê dikim û çanda me Cemîl Horo spasiyê wan jî dikim yanê hew jî derfetek dan me. Qusirên me jî hene bivorînin. Me dixwest em yanî ji vê xweştir jî bikin. Ekîd qusirên me hevin bivorînin. Silav û rêz û ji hemû endama re, kemîravana û grûpa muzîk. Spas mamoste kek Azad. Spas ji bo we jî wexta xwe we ji bo me hilbijart hûn hatin bûn mîvanê bernama Şevçiren Hunerê. Bi rastî em we pir kêfxweş bûn bi we jî. Û di heman demê de bi mamoste Xunav jî yekemîn car em bi hev re birnamakê çêdikin. Em ji we re serkeftinê dixwazin, her şad û bextewer bin. Bi va rengî jî em ê herin çem temaşevanê xwe jî. Em bi we re dibên temaşevanên me yê hêja. Em bi hêvî ne ku ev birname îro a Şevçireyên Hunerê bi dilê we bû û em dibên wîn her dem bimînin di xêr û xweşiyê de, her şad û bextewar bin û di demê pêş de jî em ê birnamendin, hunermendin din wînin. Spas ji bo we jî heya vê kêliyê wîn bi me re man. Her şad û bextewar bin.